Wala sêba berwarî bola demge sêv Emrîkanê. Vê nevê sêvê. Yani eva baştirîn sêv eve ye. Cûre law yê sêvê eve ye ku alem behsê sêba berwariya biket. Xweşiya wê û tom û lezzetê wê gelek xweş e. Û cûrê ev salê mitoyê jî gelek taze ye bes kêm e heke ev xwe new'iye gelek taze ye. Û sîka wê jî erzana gelek giran nîne. Alem ez em vê ranagihên înandinê. Ema pêkem bi ser pêkem em ê tînin vê ranagihên. Ev te ji cihê were çend sindoq firotîne û kîlo wan bi çend e? Xwedê bi sindoqa ye, hema em sindoqa zor ji mecalê kîlo me nîne. Em sindoqa em ê difiroşîn. Xwedê teqrîben 300 400 sindoqek min ê firotî. Sindoq bi çend e heman bara te kîşê te firot? Sindoq ya zer 15000 e, ya kesk 15000 e, Libnan ya sor 15000 e, Emrîkî 20000 e. Eve sêva deverê berwarî bala Ya niyasa her منطقه ما بسێوێ ya navdar e. Taybet sêva Emrîkan. Belê em bêne ev sêve ya gelek ya tama xweş e. Wekî dî gelek cûrê sêva hay mesela sêva keska hay Libnana hay Miqasara hay new'ê sêvayê teyn bes pitir ya ya şemiya nav û dengê tu çûn Emrîkan e. Ev sala berhemê sêvê li devera berwarî balayê çawa? Xwedê heta radekî baş bû bes yê kêm jî bû gelek. Bele. Û di vî sevalê de çawa tê de firotin? Xelk çawa hecir dike? Baş, baş e. Xelkek berê xwe denê bes her çend e rêk pîçe nexweşin. Heke sêv çît baş e gelek.